Ev der bazara kereste ya Diyarbekir'e. Ji ber ku li vê bazarê stûnên avahiyan jî tên firotin, welatî ji vê bazarê re dîrekxane jî dibêjin. Keresteyê ku ji bajarên derdora Diyarbekir û bajarên Rojavayê Tirkiyeyê tên standin, li vê bazarê tên teşedan û ji bo pêdiviya mobilya firoj û welatiyan tê amadekirin. Piraniya bikirên bazarê, şêniyên gundewaran û mobilya çêkerin. Kereste firoşên bazarê dibêjin, wan jî ji koronavîrusê bandûrekê neyînî dîtîne û ji ber kêmbûna kar, wan gelek xebatkarên xwe ji kar derxistine. Piyasa tüneyiz. Ro xuzam doye. Na namayı, mazot bahayı, yakıt zedeyi. Hat iş namayı. Kid vece karu iş namayı. Robram nane zge kadar nakın. Karê me sekrandîne. Em robro zam têser em nikarzem. Em mobilya car em dibêje zam hatiye divê ya ma do zem kir. Kardeşim wextê fabrika zem bikin em jî mecburî zem bikin. Berwîya wî sekrandî şu anda millet nekarin xwe iş mobilya xwe malê xwe degiş bikin. Bergê vê pandemiyê û vê nexweşiyê nikarin karên dirê mala xwe mobilya degiş bikin ya îşkî bikin. Li bazara kereste firoşan, gelek kes bi spîkirina daran debara xwe dikin. Ew jî dibêjin, bi bahayekî gelekî erzan, ango her darekê bi 25 quruşan spî dikin. Otobolên daran jî ji bo ardûyê dibin malê. Gelek ji van daran ji bajarên wekî Mêrdîn û Êlih û bajarên din ên Bakur tên anîn. Kereste firoş gazincan ji buhayên veguhestina daran dikin û dibêjin ji ber lêtûnên zêde qezenca wan gelekê da dikeve. Xwediyê kargeha keresteyê Mehmet Cengiz got ji ber lêtûnên zêde ew nikarin ji derveyê welêt keresteyê bînin. Kereste derva mal nayîsend em derin gundiya yarwalmış dibin heyran qurban dibin nayîsendin em tînin virazî dibizde dikî ava yarım kamyon ilçe yani qazê me dora Diyarbekirê Batmanê Mardinê ava tek tük em bisit evet tok dikin etap em a difroşin yani biz zoraki em bêjin ha iş tutunun em Maraş etînin Sivas etînin Bayburt etînin Malatya etînin yani hemen her derî têj me re naqliya wî aşağı yukarı 5 milyonun tona wî vir jî ava yani mal deger nagirin tînin stok dikin bin stok kiriye û tu satış dinin. Kereste firoş gazincan ji kêmbûna kar dikin û dibêjin piraniya malê wan di embaran de li benda bikirane. Li gorî gotinên kereste firoşan ji ber bandora koronavîrusê û daketina nirxê lîreyê Tirkiyeyê di beramberî dolarê Amerîkî lêçûnên peydakirina keresteyê zêde dibin û ew jî neçar dibin ku buhayan zêde bikin. Kereste firoş li heviya wan rojên xwe yên wekî berê geşin. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.